Xwedê naynê û pêxember naynê, hez nake ew riya were, bes Xwedê Teala li wê wê rê wûnê. Wê rî hesîb, hesab bi millet ra bibe. Tu çiqas wê rê birivî riv ji ber nabe. Tî bimrî ibî Rabbî ircî'ûn. Rabbê min vegerine dinyayê, ez ê îmanê te win me, ez ê emelê salih bikim, vegera te tune gel min. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan kelamê Xwedê Teala Quranê Ezîm. Xwedê Teala di Quranê dibêje Efela yetedebberûnel Qur'ane em ala qulûbin eqfaluha. Ma qef Quranê de tefsîrî wê me'nî wê de nafikirin. Li ser hinek ayet qe nasekinin ma va dilana kilîtkirine. Ma qet tiştek nakevîkî. Tedebbur, Ino tu ser me'nê ayetan bisekinî, jê fehm bikî Xwedê Teala çi ji te dixwaze. Em îro ser ayetekê bisekin. Xwedê Teala çi bi me re dibêje? Di wê ayetê de çi dibêje? Xwedê Teala di wê ayetê de dibêje, Istecîbû lirabbikum min qeblî en ye'tiye yewmun la meredde lehu minallah. Dibê gule emrê Xwedê Teala bikin, îbadetê jê re bikin, taetê bikin, îmanê pê wînin bi pêxemberê wî şandî û îbadetê jî jê re bikin gule emrê wan kin, le'enno emrê wan emrê Xwedê Teala ne, Xwedê Teala emra wan kirî ewna şandine ji wan rê. Îmanê pê winin, îbadetê û taetê jê re bikin, berî qiyamet were. Ew qiyametê ku rûyê were şubhetê tine wê were. Wê qiyamet were û hesab bi we re bibe. Ew rûya şubhetê tine, kes nikanê bi bira nê. Le'eno dest Xwedê Teala ne, ne bi kêfî milet e. Ên pir milet hê însanî ku emelî xerab kirî, î çê nekirî, î hanî îmanê bi Xwedê naynê û pêxember naynê, hez nake ew riya were, bes Xwedê Teala li wê wê rê wûnê. Wê rî hesîb, hesab bi milet ra bibe. Tu çiqas wê rê birivî riv ji ber nabe. Tî bimrî wê tî herî rî hesîbe gelê misilmanan. Ji te Xwedê Teala dibê hesabê wê rê bikin ha. Ew rê ku riv jê nabe. Ew rê ku ke were ye. Şubhe, şek tê tune ke ilm were le'enno emre emre Xwedê Teala ne. Ma lekum min melce. Wê rê jî ti cî tune û xwe tê de veşêrin. Ti war tune ji we re. Kes nikane we ezabê Xwedê Tealan xelas ke. Hûn xwe di kê derê kin, hûn nikanin xwe veşêrin. Ma lekum min melce'in yewmeîzin we ma lekum min nekîr. Ti cî tune hûn xwe tê kin, hûn nikan jî înkar bikin. Ku gunê we kirî, we fi'lê xerab kirî, we çi emelê xerab kirî hûn nikanin wê re înkar bikin le'enno Xwedê Teala kê defterê we derxê. Kê emelê te gişkî hûnê pêş çavê te ye. Te çi fi'lê xerab kirî înkar bike li dinyayê. Çi fi'lê dikî bike, çi xerabê dikî bike. Bes rûkê wê hesab bi te re bibe. Ew rê ku dike ji ber birivê riv jî ji ber nabe. Tu xwe bavê mixarakê, şikeftekê kê xwe tê de veşêrê ew ra jî tune. Riv ji ber tune, şubhe tune kê ilm were û hesab jî bi te re bibe. Li dinyayê çi karî dikî bike. Însan înkar bike, îmanê bi Xwedê meyne, bi pêxemberan meyne, bi pêxember eleyhî selatu weselam meyne. Bê qiyamet tune, bê hesab tune bes ne bi ê te dibe û ne bi ê xeyrî te dibe. Bi ê kesî nabe ke bi ê Xwedê Teala bibe ew riya were wê hesab te re bibe ku tu bi çavê xwe bibînî jî tu bê Rabbî ircî'ûn Rabbê min vegerine dinyayê ez ê îmanê te win me ez ê emelê salih bikim vegera te tune gelê misilmanan. Ve Xwedê Teala dibêje me re vê ayetê de dibê hesabî wê rê bikin berî ku ew riya were. Bê hesabî wê rê bikin berî ku ew riya were.